Em bêjin armanca dewleta Tirk ji van êrîşa miletê Êzidî tune bike. Li Bakurê Kurdistanê û Çiyayê Kurdistanê bin ketin ama êrîşa vê li ser Şingalê pêk tîne dixwaze gelê Şingalê tune bike. Ev van êrîşa jî civaka Êzidî tune nabe. Bêtir civaka Êzidî bi hêz dikeve bi şehîdê xwe ser bilind dibe. Em wek civaka Êzidî em ê heta dawiyê van êrîşa vala derxînin. Çendê êrîşa bînin ser Şingalê Her encamekî dest xwe ve neyên ji ber miletê Êzidî zanê îrada a wan heye pêşengê civaka wan heyna civaka Êzidî ti care jî dest danayînê ji dijmin re. Kedeke ciwanê Şingalê bimre îxanet! Bimre îxanet! Ev ne dengê gelê Êzdiya, ev ne hêza gelê Êzdiya bi dengî bilindtir bimre îxanet! Bimre îxanet! Hevîro vê mudahira me duhî dîsa di doy meha çar dîsa teyarê serdestê û em wî rûreş dikin yê hevçendê êrîşî ser Şingalê dikin û zarokê Êzidiya dite kuştin. Em in em ê rojperest in, em bi xwedêrên jinê jin. Em in em ê rojperest in. Destpêkê ez xêrhatina we dikim li vê derê hûn hazir bûn û em endam jî hindimê min li vê derê hazir bûne. Em ê mudahirê rakin ji ber lêdana duhînê Serdeştê çêbûy. Em vî tiştî qebûl nakin. Erdogan ev gelek cara tayê xwe radike li ser zarokên me de şehîd diêxin. Em çend şehîda bidin, çend birîndara bidin. Em vî tiştî qebûl nakin. Em ê bi tir xwe bi hêz kin û em ê çalakiya çêkin û em ê mudaherê xwe çêkin û em ê xwe xurtir bikin û xwe hêztir kin. Bijî Esayîşa Êzîdxan! Bijî Esayîşa Êzîdxan! Bijî Xweseriya Şingalê! Bijî Xweseriya Şingalê! Bijî Esayîşa Êzîdxan! Wek tevgera jinê Êzidî tacê û berî hemiyê ez şehîda li bîrînim. Şehîdê ê berî ketî axa Şingal da. Îsanê berî ketî axa Şingal da û şehadeta xwe dayî û heta van ê meytalî li vê meha çar da û li meha adarê da ez li bîr tînim û bi rêzdarî û bi hurmet ez bejna xwe li ber te tewînim. Wextê dijminê me destê xwe danine ser hev, itifaqiya ser Êzidiya çêkin, bila miletê me Êzidî destê xwe ser wê tifaqiyê rakin. Weke dayikê Êzidî em şîrê berê xwe li wan em helal nakin û em teaba xwe em li wan ciwanê Êzidî em helal nakin. Em bêjin destê xwe ji destê dijmin derînin. Heke we destê xwe ji destê dijmin deranî, dijmin nikarin yek tiştî miletê Êzidî bikin. Hecî roja me ya nîşan bin. Hetî hecî roja me ya miqedes bin. Dijminê me me wê rojê hedef girin. Her keçka me birîndar kir em ê deh keça kine dewsa wê keçê de li ber xwe bidin. Her xortikî me birîndar kir em ê deh xorta kine dewsa wî xortî de da li ber xwe bidin. Dijminê me dijmingî xûnvexwer e, dijmingî zalim e. Sedê sala ê babû kala ev dewleta Tirkî dijminê Êzidiya ye. Û bijî Serok Apo û şehîd namirin, şehîd namirin, hol hola Tawisî Meleka. Wilililililil. Gelê me bi rûmet, Êzîdxana me pîroz, erebeyê di me xudan şeref û namûs. Me vê peyamê bigihîne dost û dijmin ke em xelkê Şingalê Li ber rojên nazik re derbas bibin heke Newroza weke çarê Nîsanê li pêşiya me ye, ew jî rojbûna Serok Apo ye ke bibe rêberê mileta, rêberê gelekî bindest. Em vê rojê Serokatiyê û hemû şagirtê Serokatiyê û xelkê Şingalê pîrozî dikin. Di tarîxa Erdogan de çi roja Erdogan heye li vê cîhanê? Tu hizib aştiyê dikî, tu hizib wekheviyê dikî. Te xwe kiriye Duhakê çerxê 21ê. Erdogan, Ez însanekî êzidî me xelkê Şingal im baş peyama min hisî bike. Em zanin tu jî neviyê Osmaliyayî. Diktatorekî, qatilekî, mucrimekî. Heke tu ne mucrim bî çî te li axa Şingalê heye? Em zarokê Şingalê ne. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Êzîdxan, bijî berxwedan, berxwedan jiyan e, bijî dayikê daştiyê. Hûn bi xêr hatin ser çera û ser çava. Qatil Erdogan! Qatil Erdogan!